Ben Atiye Özlem Çoban. Ez Atiye Özlem Çoban di sala 1907 de li navçeya Ferqîna Amedê hatime dünyayê. Beriya niha 7 salan min dest bi çêkirina wêneyan kir. Min zarokên xwe hemiyan mezin kir. Di wê merhelê de di dijiyana min de valayek çêbû. İlk başta pandemide Min wê walahiyê di dema pandemiyê de bi boyaxkirina textikan dagirt. Duvre min alavên kevnar vergerandin alavên nûjen. Min carcaran ser onlineê perwerdeya kursan dît. Lê min ji bo bayaxkirina textikan tu hîsek negirt. Dema min destê xwe lê dida, hîsek nedida min. Min zevqa boyaxa resim jê negirt. Dûre min di sala 2000 de çûm kursa navenda çand û hunera cigerxwîn. Du sê salan min perwerdeya çêkirina wêneyan dît. Mamosteyê min Mehmet Altıntaş gelek alîkariya min kir û hêjî dike. Ez ji mamosteyê xwe hîn bûm ku divê çîroka her wêneyekê hebe. Divê ez hestên xwe jî tevlî wêneyan bikim. Paşî ez jî li ser vê mijaran sekinîm û min ji xwe re nexşereyekê derxist holê. Sayın Mehmet Altıntaş'la beraber. Şimdiye kadar da onunla devam ediyorum. Ez û mamosteyê xwe bi hev re mesê pêşengeh vekir. Duvre hevalekî me yê lêkolîner bê haya min wêneyekî min li ser medyaya civakî belav kir. Ew wêne di civata wênesaz û hunermenda de gelek hat ecibandin. Eleqeyekê mezin dît. Duvre xwestin ku bi min re pêşengehek taybet vekin. Min pêşengeha xwe dawîn li Müzexaneya Amedê vekir. Bi navê Dengê Amîda. Ev pêşengeh pir hate ecibandin û wêneyekî min li ser dîwara Müzexaneyê de daliqandin. Ev eleqe min kê xweş kir û cesaret da min ku ez berdewam bikim. Ez bi xwe xanimê mala me. Beriya niha jiyana min bes li dor zarokan bû. Lê niha min di jiyana xwe de paciyekî nû vekiriye. Hevjinê min û zarokên min jî gelek piştgiriya min kirin. Bi taybet jî hevjinê min teşwîk dikir ku ez wêne çê bikim. Ez spasdarî wî me. Wêneyên min bi piranî li ser jiyana jinên vê herêmê ye. Jinên azad, bîngeha mêjiyê jinan, hestê jinan û herwekî din. Ez bi firçeyên xwe û bi rengê xwe wana didim nîşandan. Eskiden her gördüğümü yapmak istediğim bir olaydı. Berê min çi dîdît min dixwast çê bikim. Lê niha çîroka her wêneyek heye. Ez dixwazim pêşengiya jinên ên maliyê rûdinin bikim. Belê jin dayîkin, xwişkin, hevjinin barê jiyanê hildidin. Lê belê bila jin bi hunerê re mijûl bibin. Armanca min ew e ku dixwazim kargehekê vekim. Di vê kargehê de jî jinan û bi keçan re wêneyan çê bikim. Eleqeya karê hunerê bi parê nîne. Pîvana wî nîne. Ji bo min her firçeyek hestên min e. Min bi çêkirina wêneyan xeyala xwe pêk anî. Huner mirovan baş dike. Ez ê berdewam bikim. Yaşadıklarımı resmetmek istedim.